Şano ne tenê piyesek e yan jî dikeyek e. Şano cîhaneke berfireh e ku bi raman, çand û hestan ve dijî. Li şanogehê lîstikvan û temaşevan digihêjin hev. Her wiha nirînên afirînerî û hişmendiya cemawer lê dijivin û diyar dibin. Di şano pirsgirêk, pirs, nakokiya ramanan tê de nîşankirin û dihêlin ku em bi şêweyekî rast biramin û lê vegerê ji xwe re çêbikin. Û dibe ku em bi nerîneke cuda li jiyanê binêrin. Gelek şoriş dest pê bûn ji sedema piyeseke şano. Çendî peyv li ser sahna şano hatine gotin û wijdanên mirovan pê re lebitandine. Ev e armanca programa Diodrama ku hewl dide bi her mêvanekî re şanoya kurdî li devera me berdewam bibe û nasnameya wê ya taybet çêbe. Şopdar û hezkiriyên şano, xelekeke nû ji bernama Diodrama dembaş. Di sala 1958 li bajarê Qamişlo ji dayik bûyî û di sala 1975 berê xwe da şano weke lîstikvan û beşdarî gelek şanoyan bûn bi hinek mamosteyên navdar li bajarê Qamişlo ku di warê şano de di salên heftê de dixebitîn mîna mamoste Ehmed Şiwêş û mamoste Semîr Eşû. Di sala 1980 de diplom di fakulteya sporê de bi dest xist. Yanî em bêjin piştî ku şano dest pê kir bi pênc sala. Di warê helbestê de dixebite, çar dîwanê wî helbestê henin û hem jî di warên mîtolojiya û fikir de jî mijûl û dinivîsîne. Pirtûkek wî jî ber bi çapkirinê de heye, girêdayî bi meselên fikrên siyasî û krîzên hişmendiyên ê nav netewî û hinek berhemê wî dijî henin. Weke me da diyar kir ji xwe ji bo meseleyên warên şano jî bêtir xebitî di mesela şanoya dibistana dijî weke mamoste bû. Tecrübeyê îna ji hin Şamê de bi hinek derhênerên wê derê dijî mîna bêjin mamoste Ednan Cûde de ana berpirsyarê koma şanoyê û hem jî di komîteya rêvebirtiya Hererekê hevgirtina rewşenbîrê yekî hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê de yî. Mêvanê xeleka me îro mamoste Ebdilbarî Ehmê. Mamoste bi xêr hatî. Ehlen we sehlen, ser çawa. Tu çawa yî halê te? Baş e, tu sax be. Mamoste ez pirskê bikim. Belkî pirsa yekem ez ji mêvan dipirsim. Tu diodrama dişopîni? Bernama me. Car carna dibê pesin nebaş e. Ême dixwazin lo tu nerîna xwe bi zelalî ser vî bernama me bêje. Ê bi Xwedê bernama hanê belkî cara yekemîn li Rojava em dibînin yanî. Tevgo şano zû de hebû, piştî rêveberiyê jî çêbû şano hebû, mehrecan hebûn. Bes wilo ke bernamec ev cara ewil em wilo vî bernamecê xweşikî zelal dibînin, bê mucamele teban. Û her yek jî wilo xwe tê dibîne ino xwe bi kêf tê dibîne, êş û derdê xwe dibîne, tiştê ku kiriyê dibêje, tiştê ku bûyê dibêje. Û cîrê ku ji mero biçûktir, ji mero meztir jî li mero guhdarî dike. Û kesê ku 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 wek bê beşdarî şano bû ji kem di û ji nih di jî ew jî ez vê qeyn dişopînin tişkî pir xweş e bi rastî yanî. Em spasiya we dikin mamoste û bi rastî ez her car dibêjim çi mamosteyên ku tên vê dekê mêvanên tên vê derê jî cihê rêzê û û hermetê ne mamosteyê me ne em xwe bi wa dibînin û ez herdem jî dibêjim ez spas bi rastî ji ber ku em ana gihiştine em bêjin xeleka hîşta. Yan yanî em bêjin ser dihar ketî ji bo mesela piçekî wilo di rêzê de piçekî şaştî çênebe di mesela televîzyonê de. Lê ez herdem dibêjim ez dibêjim em bi rastî bi şehnazî ku ew qas mamostê me yî temen mezin hunerî de, di hunerî de, di di meselên şano de. Bi rastî em xwe pê dibînin. Ez wek kesekî şanoger dema ku zivan kesa dibînim weke mêvan in. Rastî ez dibînim di kurtejiyana min de jî rastî cihê şehnaziyê ez xwe pê dibînim û helbet jî ev bername han jî rastî ku bêtir em bêjin armanca wêna ku bêjin ew mêvanê bên bêjin bê wela temam ew tiştê ku min dixwest ez bêjim min got bi azadî bi serbestî şano ser rexnê hatî avakirin. Yanî rexne git şano tune be şano nagihîje armanca xwe. Yanî bera merov bi xwe rast be. Divê vê mesaja hanê de û şano name nameyî yanî. Ka ez ê pirskê diş te bikim. Bes berî ez vê pirsê ji te bikim ka ez û te em ê li pişt vê perdê binerin. Di xeyal zil pişt vê perda hanê de hal wê dekê. Kesayeteke şanogerî dîrokî wê bê diyarkirin ji me re ji xwe pirsa hanê ji kesê ku me dişopîne di riya rûpela Facebookê de. Şopdar û hezkiriyên şano ê ku kesê di pişt perdê de nas kir em hêvî dikin navî na li ser komênta de binivîsîn. Mamoste ka bişopîn. Navê min yê resen Can Patês Boklan e. Di sala 1622 an de ji dayik bûme. Ez helbestvan û parêzer im. Şanoger û nivîskarekî navdar im di warê komîdyayê de. Nav û dengê min weke girîngtirîn mamosteyê fantazyayê di dîroka hunera şanogeriyê ya Ewropayê de bela bûye. Her wiha damezrînerê komîdya bedew im. Girîngtirîn şanoyê min Nexweşê bi goman, Tertof, Jinên zanist, Dibistana jinan, dibistana mêran. Min ji cîhana we di sala 1673 an de bar kir. Min navê xwe yê resen di destpêkê de ji we re diyar kir. Lê gelo hûn nasnavê min yê navdar dizanin? Belê mamoste. Kerem. Mamoste me got te diplom di fakulteya sporê de xwendiyî, riyada û diplom. Me da diyarkirin jî me got 75 de jî te mijûl bû bi meselên şano. Yanî em bêjin bekalorya de bû? Em sefê neha bûn. Qulpîn bûn ê deha teqrîben ê neh. Erê. Û piştre te spor xwe te ana ew kuliya riyada ez bêjim li Lazqî li Şamê. Ew waya berê mehed bû. Berê mehed bû. Kuliye tune bûn bes li Şamê tenê hebû. Û kesê ku qebûl dikirin jî hinkî zor bû. Nizanim ew jî wek bê ne ew daxwaziya min î taybet bû. Belê. Ji ber ku daxwaziya min î a sereke Mehed Alî Fûnûn Mesrehiyê bû bi rastî. Ê me xwe hazir kir û bi kêf û bi eşq û hinek astengî çêbûn ji malbatê yanî ji rehmetiyê bavê min. Rehma Xwedê lê. Got lew hema ner vêna tenê û tu çi bixwînî bixwîn. Got ner Mehed Alî. Ne ner cê ev cê hunerê û ma hunerê. Ner vêna tenê û tu çi bixwînî bixwînî. Erê çima? Got giş keçikin û giş qedehin û giş nizanim çi ne û em zilam seyîd in û em nizanim çilo in. Hinkî me nikarîbû gelkî bê edebiya wa kesê hanê kirbaya. Bes di hundirê xwe de ez Fermelak nexweşik çêbû. Kêfa min ji xwendina felsefê û dîrokê re dihat û ez di kesekî hişkirinê ye min jî zêdeyî jî ji sporê re bi rastî. Hemê şikl û new'ê sporê jî ez zanim bilîzim yanî. Tedrîb û tehkîm û le'b yanî. Ê em çûn û bi kêf û xweşî me xelas kir û min hatim zêdî sîh, 34 sala jî em nav şagirtê xwe diman bi kêf û bi eşq. 34 sala wek 34 dawet bûn nisbê ji min re yanî. Ez gelkî kêfxweş bûm li medreseyê xwe û nav şagirtê xwe de gelkî bi kêf. Belkî an ez dibêjim hinek wek bê çima wilo yî bes ê me ez bi kêf diçûm. Min yeqîn nedikir bigihê medreseyê û zarokê xwe bibînim yanî. Mamoste ez ez texmîn dikim ha. Belkî ev min ji te nepirsî. Te li medresa Heftîn bû? Wellahî elazîm wilo ha ji ber xwe ve. El Hetî bûm zêdî 20 25 salan li Hetî mam. Gelek medreseyê Qamişlê jî ez lê mam yani. Ne. Car caran em dihatin ez medresa lî wa bûm. Tamam. Em dihatin medresa Hetîn em timî dixesirîn taban. بالضبط. Selê. Selê te wa perwerde dikir. Gelekî. Ne. Gelekî. Wallahi elazîm Hetîn xurt bû. Gelekî. Mesela selê de ha. Buar teebîn û bi kêf û bi xweşî. Erê ya bes nizane ew çîka wexê ew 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 navê çîka selê gelkî bilind bû. Gelkî bilind bû. Gelkî bilind bû ne wek medreseyê me bû. Melimî û ser a nizim. Gor me çêkiribûn. Ya sîdî. Ya wallahi na ji ber çima min ji te re got min got hetîn ji ber tê bîra me gotin li wê derê bû yani. Ez gelkî li wê derê. Destpêka wê em li wir bûn. Me navê wê kir hetîn bi rastî. Mamosteyê medreseyê me navê kir. Ehmed Mirêwit bû yan? Ehmed Mirêwit tanişta me bû. Tanişta we bû hetîn rast. Yani wek bê keçik bûn. Ya min da wa jî min da wa jî yani. Mamoste me me behs kir mesela got te mijûl bû di di şanoya dibistana de. Mesreh el Medresî. Em ê ana vê dekê li ser masê bêtir berfireh mê behsa vê na bikin. Ji ber dema ku em dibêjin şanoya dibistana helbet em behs dikin em dibêjin mamostê ê wê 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 dibistanê mijûl dibe bi şanoyan. Te dî ferq û cudayî car carna dibêjin dibê di Mesreh el Medresî de divê ê mamoste bi xwe mesrehiya çêbike. Ne kesekî ji derve were. Yani te dî tişkî wilo heye yani. Ez bêjim em ê ana behs bikin di vê nîqaşa hanê de. Lê ez dixwazim pirsa dawî wek dibêje di vê pirçê hanê tişte bikim. Ez bêjim wek Ebdilbarî Ehmê. Şano bi nisbê ji te re weke nasnameya wê na, terîfa wê na. Tu tu çawa kari biarifîne? Min vegera hinkî destpêka ku em sefê di dua û sisiya bûn. Mamostak li cem me hebû hîn jî li Qamişlê yî û bera temenî dirêj be eslê wî na ji Himsê yî. Wî şanok li medreseyê qediman ji hevalê me rî got berî me bi salkê bûn. Em sefê di dua siya bûn belkî ewana ê çara bûn. Şanok qediman û ehlê Hilêliyê el medresa Hilêliyê min şeş sala xwend. Û ehlê Hilêliyê û tilab û alem gişatin fericîn û ew zarokê hanê tila yanî şagirtê sefê siya çara û li xwe dihesiyan ku tiştekî pir mezin kirine û ma di serê min de min dixwest ku ez ware ba maya û ma di serê min de nû şano tişkî xweş e şano wilo ti li jora alemê ne bi qedir ha bi gotinê û dikare gotinkê bêje. Ew ê rûniştî belkî newêribe ya fedî dike, ê te dikare bêje. Di warê siyasetê de bi, di warê civatê de bi, di warê dîrokê de bi, çi warî de bi, te xwe hazir kir gotibêj, bera bielime, bera zane bi. Ma bi min re û heya min bûn sefê niha. Sefê niha de wilo derî ji me re vebû. Belkî hevalê me Fuad Eniz jî belkî di xeleka xwe de qal kir. Em çûn bi riya Fewaz Mehmûd re hevalkî delal e. Em çûn cem Ehmed Şwêş me cara ewil me kar kir û li Merkez Seqafî a kevn a cem Sînema Şehrezad. Me li wê dekê qediman û kursî jî ne ev ewro di cihê xwe de bûn. Kursî dileqiyan kursiyê qehwa û metama bûn yani. Bes alem gelek dihatin. Gelek. Zilam û jin û zarok yani bes çire hinkî edeb jî tê de hebû bi rastî yani. Bi Xwedê ewqa kursiyana û ewqa xelkana jî bes ew wilo rengê gote tu pê aciz bi tune bû. Wilo giştika guhdarî dikir. Û em jî xort ne ewla emrê me ne. Û di wê şanwa hanê de wilo ez hesiyam in ez bûm tiştik. Ez ew şexsiya ku min da naskirin ser dika şano eks şexsiya min temamen. Xortkî ev çermê desta de û kêr û kêreke vê dirêj di ber wî de û şerîtik sor di qirka wî na de û reîsê Îsabê û wilo simbêlin jî çêkiribûn û Fuad û di xortê di jî ew jî wek vê peyê min bûn. Me xelk dibirin û xelk tanî me xelk winda dikirin û me xelk tanî me pere ser wa distendin û me yanî wilo Bi vî rengî em zêdî heftîkê me li wê dikahanê me qediman û hero xelk zêde dibûn. Ehlê min hatin, birê min hatin, hevalê min ê harê hatin wilo yanî ji wê harê wilo ez zilonkî. Meşiyam yanî di vê warê hanê de dora hevalên me nî dihatin. Brahîm Yûsif û Enwer Mihemed evana ji hevalê me nî destpêkê nin bi rastî. Ê duê şanwa hanê di wilo te dî tiştik tê ji te re xelk didin. Wê yek bê destê te bigire, wê bê saet xweş. Wê yek bê ji te meztir, wê te himêz bike, mandeyê te tiştik kirî. Wê keçik bê li te binere bê saet xweş, ji xwe jê sureta bi dar bigirin. Ji xwe belkî bê çaxê suret tune bes ama ew tewqî bû. Ka mesela wek tewqî Belkî ez ê vêna jî bêjim yek li nefsa nêzîkî dika şano hebû jê digot Emer Besmeçî belkî te ew nedît. Min pê hesiyam welleh. Zilamkî emrî na wê çaxê 70 sal bû piştayîna wek a Ehde bi Notre Dame wilo kupyayî porê wî na û dikana wî na gişt akseswaratê keçika û xorta û defterê strana ê mitribîna. Wî dihat mikyaj me re çêdikir. Em zarokê wilo ew emrê wî ne 70 65 sal 70 sal dihat mikyajê û destê xwe li piyê me dixist û wilo em heyecan me re çêdikir û divê hûn wilo bin û divê hûn zilam bin û divê hûn baş bin û û Ehmed Şwêş jî bi rastî wê demê yanî gelkî bi xweşî û bi himêzkirin Em dimeşandin yanî. Em şagirtê wî nane yanî nikarim bêna. Ê piştî hêna îca dedî wek bê mero dimeşe kes mero nas dikin ji hevala û ji dosta û kesê got şano di kar dikin yanî. Di sala 1979 hat destpêka ku merkez seqafî a nih vekirin. Ana bû ji cihê Mezopotamya. Wê çaxê wezaret wezîra Seqafê a Sûrî hat Necah El Attar. Me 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 şanok li wê dekê qedimand. El Medîne El Meslûbe a mamoste Semîr Êşû. Silav û rêz ji vir heya Swêd jê re. Însankî pir zane, însankî pir qenc, însankî însankî tu çi sîfetê bidê dê bi nisbê ji min re ez dibêjim. Belkî xeyrî min nikare lo bêjim. Cihê qedir bi rastî. Ê ew şanwa neh, kursiyê neh û her tişt neh. Ê tu dihesiya ino tu ne wilo însankê wilo wek xelkê. Ne ji xelkê çêtir ha bes tişkî te heye. Û wezîrê li te diferice û mesûlîn li te difericin û hevalên û mamostê me ron û hevalê me ron û zarokê harên û ev tişkî pir xweş. Şano namey, nama însaniyetê ye ha, ne a civatê tenê, ne a civata kurdî, ne a erebî, ji bilî civakekê, a bi giştî mirovayetî. Kesê di şano di nivîsandî û kesê di şano di şixulî encex ew sifeta însaniyetê wilo ji ber ku xwe di ser dîwara diqevêze, xwe di ser sînora diqevêze, xwe di ser qewmiyata diqevêze, xwe di ser ola diqevêze ji bo ku namakê bigîne cîhanê gişî. Û ê got şixulî jî ez bêqeyn hêviya me ino ew e. Ino îşê te jê tune tu kî yê? Îşê te jê hê ku tu vê nama hanê bigîn va kesê li te guhdarî dike. Û di riya televîzyonê re wê bi milyona ji xelk te guhdarî bikin. Ev gotinê te çi ne û ji bo çi ne û te ji xwî de anîne ev giş namey. Tu di wî rengê teng de, di olê de û di di meseleyên netewî de tu nikare. Eyb e, guneh e. Guneh dikeve stê şano de. Ji ber lo ez dibêjim şano hertim ha. Hertim heya ku şano bi ra hebe wê nama însaniyetê be. Ne a civatkê teng e, ne civatkê teng jî ye. Ji ber berê gotine Dibêjin, te dî car carna dibêjin dibê zimanê şano heye, zimanekî came heye. Wek carna em çawa mesela em di muzîkê de em dibêjin nota muzîkê ku her kes kare raj wê wê bixwîne wê notê û heta sporê de jî ew mesela çawa mesela ev liv û tevgera sporê de ku wek dibêj zimanekî cîhanî ye. Zimanê şanoyê jî zimanekî gerek çi kesên şanogerên dirist wî zimanê hanê fêm dike ku karibe bixwîne wê nama hanê bigihîne cemawer bi rengekî guncav. Mamoste em ê berê xwe bidin masê, li wê derê em ê behsa şanoya dibistana bikin wek tecrûba te tê de û hem jî em ê behsa hinek berhemê te bikin bi mamosteyên wek te dan diyarkirin û te anî ser ziman. Tamam em ê li wê dekê berdewam bikin. Em ê qehwakê ji li wir te. Ya. Ser serê. Kerem bike. Kerem bike mamoste. Wilo baş. Mamoste li wê dekê me behs kir destpêka gote berê xwe da şano bi taybet sala 1975 de. Te behsa navenda kevn li Qamişlo kir. Em dixwazin nas bikin navenda kevn li Qamişlo. Li wê dekê kîjan salê meselen tu derbasî wê navendê bû, piştre te hat berê xwe da navenda a neh? Wek miştergo em li em çend heval bûn Fuad û Fewaz wana em çûn navenda kevn bi me karek li wir wek bê me da pêşkişkirin bi li Navê na Abdurrahman Hemadî bû La hewle wela navê na ji bîra min çû ana wî bîra min. Medîne letî ekele Na navek hebû nizam ji bîra min çû elmuhim wext xwe di derhênertiya wî na mamoste me çû kiribû. Erê rast e. Bes wallah belkî bala min dijî bes pişkî. Elmuhim wek bê cîkî wilo civatî bû yani ne tişibiya erê dike hebû bes kursiyê wê na ne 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 cê xwe de bûn kursiyê wê na leqiyan bes xelk jî bi rastî bi kêf û eşq dihatin yani. Mamoste di wê navendê de ronahî hebû? Xwedê hebû bes ne ew ronahiya go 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 dihat xwestin yanî. Dike çawa bû? Dike hebû, dike jî ne ew wek dikê ana wilo bê wek bê meqayîsin tebût yanî. Bes ew tiştana giş jî li ber çavê her kesî nexuya bûn. Ê got karê şano dikirin eşqa wê hebû. Belê. Yanî eşqa şano di nava her kesî de bû digot derkeve ser vê dikê û tişkî bide va kesê ku lê temaşe dikin. Û ew jî wek bê mero tê xwedîkirin. Ew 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 meselê civatê û ê kesê tê miqabilê te û destê xwe li piyê te dixuya ji te dibê saet xweş. Û piştî wêna jî em derketin bajarnê û bajarokê dora Qamişlê jî me me wek bê me Şano pêşkêş kir. Pêşkêş jî wa kir ew jî pir xweş bû yanî pir wilo wek bê xelk jî te nas dikin tu xelkê nas diki û tu wilo bi wê bi wê bi wê mesela qewlebê te derdikeve li gor wî emrê biçûçikî yanî te dî talibê sefê heşta niha wilo hîn Nikare derkeve, ji hara xwe nikare derkeve. Êca ême wiro em ji zêdî harê derketin, em ji bajarê xwe jî derketin û me şano dida. Û şano jî wiro cegerkî dide me ro, şexsiya me ro terbiye dike, gotinê me ro xweş dike, me ro bi îca bi edeb dimeşe, şexsiya me ro, çanda me ro, eleqatê me ro, hevaltiya me ro wê te dişareyê dimeşe te dî yek wê te bisekine ew ê doh pêr tu bû tê bê e wiro. Kêfik tê, eşqik tê. Siqetik çêdibe. A yanî behwerîk mero bi nefsa mero bi karê mero tê. Bi rastî ew fetra hanê nisbê ji min re yanî gelkî fêda wê hebû, gelkî qenciya wê hebû, gelkî wilo derfetik zêde da min ku ez îca ez bêhtir li xwe bigerim. Ez xwe bibînim bê ka tu kî yî, tu çi yî, tê çi bikê, tu pêşerojê tê çi bikê, tê çi bifikire, tê çi bixwîne. Ev giştik jî wilo dihatin pêşiya çavê me ro yanî. Ê evana bi rastî wek bê wek bê derîk pir fere li pêşiya me ro vekirin tu bi bi cê mesûliyê îca yanî îca namak te heyî. Ne nama eno tu şagirtik li medreseyê ya tê binecihî ya tu nanecihî. Ev îca bû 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 mesela eno tê tê bi ser kevre tu ser nakev di civatê de. Û belkî ew civata hanê ji nema têra te bike tu derkevî civatik firetir û meztir. Û vana pir bi rastî tade yanî wek bê fêda wê na û qenciya wê na li bi nisbê ji min re yanî hat xuyanî kir. Ji xwe ana me behsa vê nihanê bikin bi taybet di mesela rola şanoya dibistana û bi taybet ku tu li ser disekinî. Ji xwe ev cara yekem bes ez dixwazim berî em derbas bin ez dixwazim bibêjim dîsa ez behsa navenda kevn dikim. Mamoste navenda kevn li Qamişlo. Li kuê derekê bû cihê wê na? Navenda kevn bakurî sînema Heddad bû bi şolê 56 gavî nêzîkî tecnîda. Erê piska ne te got. Ana cihê wê çi ye? Ana cihê wê na wela berê kirin cihê kitêbê medresa. Û bes û cê medresa jî ji wê de kitêbê medresê jî ji wê dekê derketin ana ez bêqeyn cîkî valayî ez diraya min dûlo yanî tiştek tê nemayî yanî valayî belkî tiştek tê tune bî yanî wilo ewek bê nekirine ti navend. Mamoste em ê behsa şanoya dibistana bikin. El Mesreh El Medresî. Ev cara yekem ku ji ber gor min fêm kir ana min gelkî behsa vê nuqtê bikin. Ku mamoste bi şagirtê xwe re mijûl dibe ku ku şano di dimeşandin. Ji ber tu ne mamostê şano bû. Tu mamostê sporê bû. Û tu mesreh li medresê dida meşandin. Evaya ev xala herî giring ku rolekê herî giring em ê behsa yê na bikin ana. Kerem bi qehwê vexwe. Saet xweş. Ser serê min. Tu qehwê û dost in ne? Ha gelekî. Sağ ol. Ji bo mijara şanoa dibistana de yanî pir pir divê me rolê miqate bi rastî yanî. Ana em fêm dikin eno şanoa dibistana de ji bo ev lawkê hanê ev zarokê hanê hema bê tişkî ser dikê bê ji her. Ne ev. Tiştin hene divê ê ê ê go ser sekinin. Divê ji xeynî go wî wî zarokê hanê bielîminin çend gotina tiştin de hene. Wek mesela mamoste? El şexsiya wî miqate be. Çilo bimeşe, çilo bixwe, çilo vexwe, di şareyê de, li malê, li dibistana de, bi hevala re. Çilo karibe di xwe de, di welatê xwe de, di miletê xwe de, di dîroka xwe de, di çanda xwe de bifikir lê xwedî derkeve. Belê rast. Ne digotin wê ser dikê bêj û here na. Divê hertim bi dû de bû wîna wîna bînî bîra wîna wî bike wek bê xulamê vê çanda hanê. Belê rast. Heta ev çanda hanê pêr mezin bû. Pêr mezin bû îca bû bû milkê wîna. Kar xwe ji ber yanî xwe ji ber nadarî xwe di ber re bide kuştin yani. Yani di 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 dibistana terbiyeyî ne telîmê yani. Ne tu wî bielîmî gotin kê û di dua tîp kê di dua. Ne wek şanoyekê û biqed û xelas. Şano derseke. Ders. Tê şexsiya wî na çêk. Eyne tê çêk. Û zarokê got wî emrî de tu karî wî çêk. Tu bi çi rengî wî çêk wê ew bi. Ji ber ku kesî nabîne rast tişte pêv. Hezar milyon insan dinyê hebin, ew zarokê hanê mamostê xwe tenê dibîn rast, xelk giş ne rast. Ji ber lo tu çi tê xiserî wî û laşê wî û wek bê teserrufatîn wê ew pêr bimîn. Hij filan tiştî bike wê hijê bike. Hij filan tiştî tu bê hij ca xwe nek nema hij ca xwe dike. Hevqasî mamoste nisbê ji wî zarokî re ew cê baweriyê. Ew cê baweriyê. Belê. Yê evana jî divê mero Gelkî lê miqate. Heta mezin bûn ji hemû sefê niha û daha jî mamostê me nî ku em dielimandin şano ev tiştana hebûn yani. E ino te çixara ve xwar bi hema ti şerayê dibe nexwe. Te tiştik xwar hema ti şerayê nexwe. Yani ev edebiyat bûn, ev wilo wek bê tiştin hebûn. Îca ji xerî wana jî gelek meseleyê de hebûn yani. Nayê bîra min ti şerayê de ez û hevalê xwe baz dan. Dû ketim ya ew bi dû min ket nayê bîra. Û ji min bû hesretik û carkê el ceresê malkê xînim û ez baz dim. Ez giş edvana em dielîmîn. Digo eyb û guneh û bêedebî tu li ceresê malikê xwe tu baz dim. Ana hesret û carkê li ceresê malkê xînim û ez baz dim. Di vî emrî de. Nikaç ew şiûr çî xweş e ha bes bêedebî. Ew şeqaweta wilo. Bidebit. Ew mir derbas nebû. Giş ji va mamosteyê got em xwedî kirin û mezin kirin. Û vaya jî tişkî hêjayî got mero lê miqate bê yanî. Cardî ez bêjim ne ino tê wî zarokî bienî tîp kê û gotin kê û tê bimeş. Tê di serî wî nade biçîne. Bê ew tîp çi ye û ji kû de hatî. Mamoste dema gote berê xwe da şanoya dibistana û ji xwe te mamostê sporê bû yanî ustazê riyada bû. Mebesta te jê ew bû yanî gote barekî zêdî barê xwe rajê. Got ji bo ku salekê ew kesê hanê mezin bibe û dibêjî wê qenciya te ji bîr neke. Yan jî mesela û şagirtê te bûn dilê te bi ser wa vebû. Te dixwest şagirtê te wek dibêje cuda bin ji şagirtên din. Yanî ew. Fetra got li Şamê got me bi navê Tilabê Meahid Dîmeşq te dî mehrecan mehrecana merkezî bû a ewil Şamê. Di 1981 de bû em bi navê Meahid Dîmeşq em derbas bûn mehrecanê û xelk jî bi navê Camiatê Sûrî giş hatin û Meahidê Sûrî. Elmuhim tecribak bû, xweşbûnik wê hebû, tu li xwe dinerî û tu li wa dinerî bê ka tu li kû dekê yî, tu li derenca çendayî ew li a çendayî, tu kêm e ew kêm e, tu zêde yî ew zêde yî. Meselen ji te re bêjim di yek hebû derhener navîna Manuel Cîcî bû. Ew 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 koma gopêr dişixulî di dihesiya neqeba te wana 100 sal heye. Elî Krayim yek ji wana bû. Elî Krayim tabê sefa siya di dua camia bû. Ana yek ji wa kesê ku hatî naskirin ser mistewa ereba gişî ne Sûrî. Çima? Hingî eşqa wî na şanor hebû. Kar kirin li Şamê ew Şam de wixandin bi rastî. Çi qasî min dixwest ez yek ji wa bim. Ji ber ku tiştê me qedimand ew me da naskirin ser dikê rehmetiyê Ednan Codê bû derhunerê me ji Rûsya xilas kiribû Hesifiyatê û Şamê bû taban ew. Baş bû, xweş bû û ew kesê ku li me temaşe kirin destê xwe dan me û destê xwe di piyê me xistin wek Reşîd Esaf, wek êdi, wek êdi, wek êdi wilo gotinên xweş ji me re gotin. Bes gotinê gelkî xweş ji wan êdi re bûn. Ji ber ku bi ser ketibûn û di emrê me de bûn. Bes ez nizanim terbiya wa, bîa wa, çanda wa, meselê wan de hebûn yanî. Yanî Ser dikê em û ez û hevala xwe yanî jin ba meselen ez ê dûrê wê nabiketa. Elî Kireyim hevala xwe dihimêz dikir û maç dikir ser dikê. Yanî ev mesele wilo pir zor bûn. Êdî ser dibin wek bê pelpelûk tê bimeş. Heya ku dikare bi xwe û hevalê xwe û dostê xwe di vî karî de tu bigihînî astkê bi wî rengî yanî. Mamoste, car caran mesela mêvanê me tên ez dibêjim kirtekê bikişîn bes ê min zêde nabêjim kirtekê bikişîn ez ê pirskê ji te bikim. Pirskê cerî. Gorî tecrüba te li vê dekê li Qamişlo û yanî em nav nakin em nabêjin wala filan derhinerî re yan filan lîstikvanî re yan ew lîstikvanê ji te kevintir yan ew bêjin yan bêjin. Çand em bêjin serê sedî Çi qeyse çanda wayî mesrehî heyî, seqafa wa heyî, xwendin heyî, pirtûka dixwînin, pirtûkên felsefî, helbesta dixwînin, romana dixwînin. Heyî tineyî. Mirov bera mirov rastî be. Wek ez ji te dibêjim yanî ez nêzîk im, ez yanî wek bê ez dibînim bê çi çêdibe ji ber ku ez jî rêveberiya koma şano me yanî. Û ana belkî ana piçkî karê me sivik bûye. Bes ji mehrecana ewil de wek bê şano hat naskirin piştî piştî rêveberiyê hat ê bi rastî ê menî kevn û ê menî nih ez bê qeyn ew asta bilind wilo tune. Tune. Xwendin tune. Na tune. Ji ber ku em ne muxtes in ev yek jî û a di dua. Em xwe newestînin jî. Û em jî xwe nateebîn. Belê yanî em naxwînin. Yanî ev kesê ku em nêzîkî şano ne. Yanî Kawa Fetah di rojê ew heftiyê tu çend saeta şano dixwînî ew tiştê nêzîkî şano. Saetkê? Heram. Ev ê got. Na wala ca ez dixwînim bes cewab belê. Ev ê got nêzîkî şanoyê. Dey cawerin hevalên me nê deh ne. Ez bê belkî sal zîvir ranajin pirtûkê û deh rûpelan naxîn û ev jî di kevikê manîkê de wexta ku ser dikê disekin. Kesê ku ser dikê bisekin divê gelkî bixwîn. Ez dev nabêjim kesî bes ez bê qeyn qeyn ha wilo di gor nerîna me em kêm xwendin in. Şano esasen yanî şano jî wek bê çandik civatî çandik dîrokî yanî şano cizek ji wa çandê dinyê yê ku mero karibe xwe hazir bike ku tu ser dikê bisekin ku tu zanibe. Ne ino tê tê çend gotinê wê şanoyê tê tê wilo ezber bik û tê bêj û tê dakevin na ne ew. Jê xweştir û baştir û xwe. Şekil am wek ku dibêjin kesê ku ser şano disekinin hek mesela hek em deh heb bin deh heşt heb ji wana îşê xwe ji xwendinê nayên û ev jî gelkî guneh e. Gelekî guneh e. Ji ber wexta ku şano diaxivin yani Qelsin, qelsin. Ev jî yani ez dixwazim ha yani mesela ez navkî di dua siyaş dibêjim ez dixwazim ku wek ew kesê menî di di komîta mehrecana menî dawî de û Ehmed Ehmed Mekeratî. Mêrik Zengîn. Zengîn bû. Zengîn. Erê, wek bêj di milê teorî Zengîn gelekî. Ne di şano tenê di her tiştî. Erê na na. Û tev got min zêdî 5-6 cara lê guhdarî nekirî bes te nas kir bê çiqasî. Zengîn û xwende ye. Em nikarin wek wî nav bikin. Û ca em dibêjin çima zora me bibe. Zora me bibe. Mixabin. Mamoste Kamil wê dekê berê xwe bidin dera xwe yî berê û me behsa wa pirtûkê te bikin û helbestê te bikin. Ji bo em nas bikin bê rola çandê û xwendinê çi qesî giring e ji bo kesên şanoger. Wê dekê em ê berdewam bikin. Baş, kerem ke. Me em cê xwe berê rûnê. Kerem ke. Mamoste li wê derê me behsa şanoya dibistana kir. Pir giring e. Belkî cara yekem e ku bi rengekî zanistî mirov behs bike. Ez bêjim tiştekî pir giring îro me behsa wî nakir yanî. Ji ber car carna Hinek şano meselen di zaroktiya me de hinek şano dihatin bes wek xerîb bûn ser me, wek şagirta. Yani me tê bîra me dema ku em sefê îptîdaî yekê di dua siya bûn. Tê bîra me, me şanoyan didîtin dihatin bes me xwe me xwe yanî Têd nedît. Me xwe têd nedît û te dît wê dengê me behs em naxwazin zêde dubare bikin. Em vegerin Ez dixwazim vê dekê behsa şanoya kurdî bikim lê ez ê dixwazim bêjim dema te berê xwe da nivîsandinê wek helbestê û dîwan jî wek dibêjî te çap kirine dîwan in yanî û hem jî pirtûkek heye heta pirtûkeke pir yanî pir kûr û dûr e yanî ji ber ez dixwazim te behsa yê pirtûkê bike tu çawa berê xwe dayê dê got bêje kesên me dişopînin nas bikin bê di gihiştiyê kîjan pêvajoyê de û em karin behsa ca vegerin şano û em piçkî girêdana şano û van tiştê dixebite em piçkî behs bikin. Kerim bik behsa yê pirtûkê yan jî behsa dîwana bik wek karê tê anha. Dizane meseleyê nivîsandinê yanî ji ber xwe bi nayê. Ez yanî wek bê tê bîra min ez sefê çara bûm min dest bi xwendinê kir. Pirtûkê zaroka hebûn, pirtûk û gelek tiştên din jî hebûn wilo wek vê hişkirina wana ket ket dilê min de yanî ro bi ro pirtûk bû wilo ji min re tişkî cê cê qedir. Yanî belkî cara ewil tê bîra min ew pirtûka biçûçik a zaroka xwend a Don Kîşot bû. A Cervantes bû. Wek şurê zaroka çêkir û Sancho û hevalî wîna û hespê wa û îla axirî. Don Quixota îca piştî em mezin bûn hezar û teqrîben sed rûpel îca tê bi maniya wê nî siyasî û fikrî û dîrokî û tehekum 72 sûret in, meşhed in yanî. Her heftê her yek ji wana tiştik tê de heyî yanî pir giran e, pir xweş e. Dîrok e, însan e, siyaset e, civat e. Ew ro bi ro xwendina min zêde bû yanî. Ketim wek bê çîrok û çîvanoka hin ê kurdî hebûn. Bes ê pirayî erebî bûn bi rastî. Ji ber ew ê hebûn yanî. Xwendina min jî pir zêde bû yanî heta petra merhela thanewî wek dibêjin rojê carna min zêdî kitêbê xwe min zêdî sê çar saeta min rêwayet û dixwendin edeb erebî û edeb fransî û amerîkî û rûsî xastan yanî wê fetra hanê edeb rûsî yanî petra Îtîhad Sovyetî yanî. Ê ew jî edeb waqî bû em girê didan yanî em ê me jî ke însanê kurd yanî ew ew rengê hanê em dikişandin yanî keyfe seqeyne el fulat yanî em yek ji wan in yanî. Eşret Eyam Hezet li Alem ê John Reed Wanan yani ev çîrok û çîvanokê hanê ê edeb li waqeyê ê Gogol ê Me'tef yani gelek nav hen û gelek ev gişti kulo û edeb ê erebî ê Necîb Mehfûz bûn ê Mehmûd Derwîş bû ê Semîh El Qasim bû wa wa îla axirî ev gişti kulo bû rasmalik ket selka me selka min de selka min yanî serê min de. Ê min jî wilo min dixwest îca ez binivîsînim. Di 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 ew nivîsandina hanê bi rastî min sefê deha 11 min wilo dest pê kir. Bes ne ew nivîsandina got pêş hinkakî yanî. Beklorya de min pêş mamostê xwenî mamostê zimanê erebî kir. Hinkî wilo ez deh dan bes got hêdî hêdî got ecele nek. Û tiştin din jî ji min re gotin. Elmûm îca piştî wê nayê jî xwendin çêbû gelek mero jî bi emir mezin dibû tecaribê mero hevalê mero. Xwedê cadî ez ê bêjim ê guhişt ez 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 çap bikim nivîsandinê xwe yanî helbestê xwe mamoste Dilawerê Zengî got tiştê xweş tu dinivîsînî û bera çap bin yanî çima wê winda bin ya wê kevn bibin ya wê herin yanî. A ewil cîdariyet el menfa fî zemen el tewîl Dîroka Kurdistanê ye yanî bi rastî. Yekî got nexwendibe belkî nizanibe bes ê got xwendibe. Te dît di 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 resm de lewhê cîdarî hene 15 20 lewhe ne yek di di yekê yek sale sal bi sal e. Ê ev cîdariya hanê di vê helbesta hanê de sal bi sal. Ew deh sal deh sal, ew sedsal sedsal ji dîroka kurdî û ji însanê kurdî û ji çanda kurdî çilo meşiya yanî. A di dua wilo carkê wilo bala min kişandin û çima melek namire yanî. Ji roja roj de melek namire, ji bo çi namire yanî. Ev qa xelk dimirin. Agir bi keleha dikeve, leşker dimirin, tên kuştin, hespê wî dikeve dişike. Her kes wezîrê wî na tê kuştin, her kes tê kuştin, melek nayê kuştin ji bo çi? Ji ber rojê îca me dîwana didwa me kişmelek çêkir. Kişmelek û namir. Esasen esasen yani wek bê sirrê sirrê dinyê go melek neyê kuştin. Melek yani daimen di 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 çanda insan de zilm û zor e. Zilm û zor e yani. Go ew zilm û zor bê kuştin mantayê na xelas bû. Divê neyê bê kuştin. Birîndar bibe, bireve, xwe veşêre, bes wê vegere. Û ji Somer de heya ana, ji Somer heya ana 5500 sal e. Hîn melek nemirî. Erê Enkîdo mir, erê Cilcamiş mir, bila ana Cilcamişik heyî. Ana heyî, li her derê heyî, namire. Ji ber lo em giş kesê bindest Dirin wî melekê henê wî kiş dikin ji bo goyîna bikujin û bi ser kevin. Û ev meselana pir muhim bûn min kirin 64 xelek dîwana xwe min kirin 64 xelek ji ber ku riqa şitrencê 64 riqa ne. Riqak berê wê na min kirî sifir Berî ku riqa çêbû, berî melek çêbû, dinya çilo bû, kes çilo bûn. Ew kes û ew însan û ew çi bûn, çawa bûn. Ewaya di gor çanda ku me fêm kirî û me nas kirî û me xwendî û zemen el umm el alîhe. Berî ku melek çêbi zemen el umm el alîhe. Û ew çanda hanê di Mezopotamya de ye yanî. Di eyamê Çarmo de ye cê ku liba genim çêbûyî berî 8000 sal. Ew çanda hanê berî Çarmo jî di hîn di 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 ola Tewtemî de bi emrê wê na 12000 sal di Hekkarê de û mintîqa Hekkarê de ev giş hebûn. Melek hat giş avêtin. Ji xwe re Olik çêkir li gor xwe. Ji xwe re çandek çêkir li gor xwe. Ji ber wilo ew çanda di serê te de û çanda ku wî çêkiriye dijî hev derdikevin. Îca tu di rê de tu dibê kiş. Kiş ji te re û ji çanda ku tu ji min tînî miqabilî çanda ku di serê min de û a dîroka min de. Ev maniya kiş melik di dîwana min de. Nû çanda min û a te ne wek hev divê a min û a te têkevin pêxîlê hev de ke sîra yanî heta ku yek zor ya yekî. Bijî wan. Yanî heta tu behsa mesela tu behsa enwan jî kir. Enwan xwe jî felsefî ye. Gelekî. Felsefî yanî yek tê difikire yanî enwan xwe jî wilo divê yek wilo piçekî bifikire bê ka mesela yê çi ye. Erê got tu bixwîne yanî ke dîwan tu bixwîne belkî tu bigê wa astê hanê. A min ê siya Memo Melak el Ezmîn em giş ke kurd ha em Memo nas dikin. Hevalê Zînê û em giş şexsîkê di wê çîrokê di nas dikin Beko. Selbî ye. Şexsiyak tenê selbî ye. Me li dîroka Beko ez geriyam. Min gelek heval û dost dîtin ino ez qebûl nakim ku Beko pîs be. Bi rengê ku me fêm kirî û giyayî ce me. Me Ehmedê Xanê nexwendî Memo Zîn. 6000 malik in. Melhema Memo Zîn a Ehmedê Xanê zêdî 6000 malik in. Me nexwendî û kesî nexwendî. Me çi xwendî me a a Ramadan Botî xwendî a Memo Zîn. Bi wî rengê hanê ji me dayî naskirin û bi wî rengî jî me jî hij Memo kirî û me hij Beko nekirî. Ez yanî min got eno Beko ne ev reng e. Ez vegeriyam gelek hevala Deham Ebdifetah û heval Kîmenî Diheyê Diyar Botî û ez giham cem Deham Ebdifetah gelek heval min lo mezin temen mezin. Belê. Eno Beko ne ew kesê pîs. Beko ew kesê bi şeref bû. Newlo. A. Beko ew kesê nedixwest ku kes ji derve bê tişkî ji hundirê Cezîra Bota bibe. Ew kes ew tiştê bi qedir çî jin e. Û di çanda kurdî de jin gelkî bi qedir e. Yekî xerîb wê bê wê jinê bibe. Beko qebûl nedikir. Wexta ku qebûl nekir hat kuştin. Bi rengê kê hat kuştin? Bi rengê yekî de hat kuştin. Dawiya merhema xwe de Ehmedê Xanê te dî her helbestvanek mezin wek bê resûlik wî heyî. Resûlik wî heyî. Bi a wî dike wilo xeyal yanî. Frîcêl Dantî Elîgêrî Dantî Frîcêl Saihê wî nabû. Wexta pêr çû ezmana di Milhat el Îlahiyê de. Ew da naskirina ev kes çûne cehenemê, ev kes çûne cinetê, ev kes keza. Elaxirî Ehmedê Xanê wî nadişîne semawata. Dibê her min nebê çi wedayê meselen Memo Zînê û Beko wan nayê. Dire û tê dibê Seydayê mola min tişkê ecêb dît. Çi? Dibê ez gelek xelk dîtin di cinetê de min Beko jî dît. Te çilo ew dît? Wela li ber devê deriyê qesirkê bû û şal û şapî wî lê û kopalî wî dest wî na û devê deriyê qesirkê bû. Beko tu li vir çi digo? Wela ev qesira min e û ê jora min jî a me Mozînê yî. Û tu cinet û te ev qasî gela cî û ev qasî nebaşkin kir. Got min naa. Got Xwedê Teala Ez xistime cinetê ji bo tişkî. Ino te hiştiye ev hişkirina hanê, ev evînbûna neqeba Memo Zînê heya dinya hebe wê ev evînbûn hana hebe ji bo lo jî tê here cinetê. Te qencî kirî, te ne xerabî kirî. Ez di Memo Zînê de di vê pirtûka xwe de, di vê dîwana xwe de min ser vê şexsiyê de rekizandî. Ji ber çi gelek şexsiyen di dîroka kurdî de Ji 3000 sal û heya ana gelek şexsiyetê dîrokî hene di dîroka kurdî de. Em bi rengekî nexweşik li wan dimirin. Veger xweşik wî bixwîn ne ew şexsê nexweşik û nebaş. Ji ber te ji min gotî nebaş û xelas min jî ji te yeqîn kiriye. Bes belkî tu ne cê behweriyê bi xuda tu dibê nebaş. Ez ê veger. Yek jê Êzdîn Şêrbek. Biraziyê Bedirxan Beg ê Emîrê Botay bi hezara gotin ser derketin, bes wexta tu veger heqaeqa ne ew kes. Keskî hij welatê xwe dikir û dijî Tirka derket û ew e îla axir. Ê bi vî rengê hanê û dîwana dawî a Mehrecana Osman Sebrê wek bê dîwan jî wilo bi ser ket bi rastî. Eras li Defair Cîna. Nesik kamil 5500 gotin ji bo xatirê guliyê Cîna Emînê min çêkirî. Nesik tenê ji bo xatirê guliyê Cîna Emînê. Guliyê Cîna Emînê bû şoreşek di Kurdistanê gişand. Ev keç û jin û kurda porê xwe ji bo xatirê wê qusand. Û ev jî şoreşek e yanî. Nû tê girêdayî. Yanî qusandina por tişkî cihê qudsiyetê yî. Te diyê xuda kesin delalî dimirin cawî ya xewîna porê xwe dikişîn. Wexta Cîna Emîne mir xelkê me jî ji xwe kirin qurbana wê wê guliyê wê na. Ê ev jî wilo wek dîwanek diyarî ji rihê wê na re bi rastî. Mamoste dema tu behsa van tişta dikê yanî ez dîsa vedigerim ser gotina dema tu behsa helbestê dike vê kûrahiya hanê vê felsefa hanê dema ku tu van van berhema çê dike tu jê têr dibe? Na. Yanî tu dimînî tî. Çawa meselen berhem digê dawî tê çapkirin pirtûk û tê belavkirin nava kesên ku ku eşqî wê û eşqî xwendinê bin. Dema ji ber dema tu behsa zaroktiya xwe dike dibêje eşqî eşqî xwendinê xwendin xwe edimanî yanî. Ez dixwazim mebesta min jê ku ez dawî bikim vê pirsê. Şano yanî ev ev felsefa ku tu ketiyê dê û helbest û vê kûrahiya hanê bi van bûyerên ku tu pevdûv girê di û vê cesareta ku tu nêzîkî wêjeyê bûyê ku tu bidi dû rastiyê. Rastiya ku tu gelekî rixna jî bixwe li ser heta. Yanî bi cegerbûn jê lazim mesele. Tu jê te got ez hîn tî mam jê sedem jê çi û tu girêdana wê na tu nikari bi şanokê bi girê digo mesela tu bike weke weke tiştekî melhemî. Ê wala vê yekî şanoger bi nivîsandinê de, nivîsandina şano de got ew karibe alîkariyê bike mero kare ser bisekin yani. Yanî yek jê wek a Memo Melakil Ezmîn e yanî. Em ê rengê wî şexsê hanê em ê xweşikayî diyarî civatê bikin yanî. Ne ew be ku ew kesê pîs e yanî. Belkî bi hezara jî dijî tê derkevin na be ku pîs bû. Ê wexta got îca têkeve me te dî wethaiq hene Ehmedê Xanê xwediyê Memo Zînê ye û Ehmedê Xanê çûye semawata bi diriya wî kesê xwe re Û hatîn û me Beko li cinetê dîtî. Ê ne sûcê min e wexta ku Ehmedê Xanê îca ne sûcê min e jî got te nexwendibi ya ê din nexwendibi ya ê din nexwendibi. Wexta em vegerin xwendina melhema Ehmedê Xanê em ê biekidin û Beko ne pîs bû. Ne ne ew şexsê pîs bû yani. Ew şexsê pîs di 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 mitiyolojiya di nari cinet ê efû nari cehnemê. Wê her wê her cehnemê nari cinetê. Wa Beko çûyî cinetê. Razîbûnek heye mantayê na ji Xwedê û ji ya razîbûnek ji Ehmedê Xanê ji ji wa şexsiyatê wî heye nû diçe nabe ku here cehnemê divê here cinetê. Ê ev jî gelek vê dawiya hanê wek Gabriel Garcia Marquez ev medrese tîba kir. E General Fîmetaha têkev dîroka General Fîmetaha çend sefhê pirtûkê di ê dawî tê binere ew jî betalê xwe dike Soperman. Yani gelek medrese wilo hene yani Abdurrahman Munîf betalê xwe dike Soperman. Û ji heqê wî nayê. Kêfa wî ji betalê wî re tê yani. Walla mamoste yanî ez dîsa vedigerim destpêka xelekê dema em dibêjin ku mamoste nin wilo yanî bi kûrahî derbasî wêjeyê bûne Û belkî te behsa wêjeya erebî kir ji ber te tê di kûr bû ji ber mesela zimanê kurdî qedexe bû yek û û hem jî zimanê erebî jî alîkar e yanî mufredatê wê alîkar û zimanek zengîn e yanî ku te tê di bêtir kûr bibe û wêje û meselên te dît umûrên yanî ser zimanê xwe felsefeyê û wêjeyê û yanî qewaid û gramer û heta lengwîstîk ev meselên lîsaniyata tê dixurtin û tiştê wilo tê dixurtin. Yanî zimanekî xurt bû ku tu derbasî kûrahiya wê nabûyî. Hêviya me ew e ku em di demeke nêz de van berhemê te bibînin bi rengekî şanoyî, ku berhemên şanoyî derkevin, ge bibe weke folklorekî muhedes. Wek em bêjin dema em behsa Evdalê Zeynikê dikin ya Derwîşê Evdê dikin yan behsa meselen Ristem û Zuhrab dikin, heta Ferhad û Şêrîn. Ferhad û Şêrîn, Salar û Mîdya û Mizaç. Dema ku tiştekî berhemekî bi vî awayî ve wê ne zehmet be ne? Na. Ku em ber desta bibînin. Na na wê ne zehmet be. Em karibin şanoyekî melhemî, şanoyekî ku pirtûkekê em bibînin, ku hewldanin hebin ku hinek derhêner xwedî lê derkevin derxin ser dikê. Wellahî e'dad dibe yanî ne pir zehmet ne pir zehmet e. Pênc şeş şexsiyê esasî wek vê hene. Û wek bê ew meselê wana senaryo tê nivîsandin tu zehmetbûna wê tune. Bes yekî ez karim yanî bes ekîd yekî go şano di jê hatî bi bêhtir wê karibî yanî. Hêviya me ew e ku di demên pêş de ku em van tişta bibîn wek berhem û kesên ku me dişopînin jî bi taybet ê ku mijûl dibin meselê nivîsandinê de jî ku têkilî bi te re bikin ku karibin wek bêje hewldan hebin ku berhemekî bi vî awayî vige bibînin. Di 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 pirtûkxaneya kurdî berhemeke şanoyî, felsefî, folklorî wê tiştekî bi rastî jê şehnaziyê bi rastî. Yanî heta ku neyê ser dikê jî bi hesanî jî bibe wek pirtûkekî şanoyî û heta derfet hebe ku bi şano ser dikê. Mamoste ez pir kêfxweş bûm. Gelkî kêfxweş bûm. Te behsa van tişta dikir ez wilo dûr û kûr te re çûm. Min dem jî ji bîr kir yanî bê dema me giya ku de nizanim. Ez pir kêfxweş bûm bi hatina te. Hêviya ku em carekê din hevdû bibînin û hêviya ku wek bîska din me behs jî kir ku em nêzîk nêzîk te di warê şano de bibînin pişkî tu dûr ketî. Em ê nêzîk te bibînin di meselê şano de û heta şano tê pêşkêşkirin jî min te nema dibînin. Erê hingê tişin dime me dizin. Ne ne ez zanim barê te giran e me li wê de behs kir. Ser serê mamoste ez kêfxweş bûm. Saet xweş. Saeta we xweş. Sağ ol. Kesê ku alîkar bûn ji saeta we xweş. Sağ ol, gelek spas ji bo te mamoste. Şopdar û hezkiriyên şano. Vî awayî ve em.